Niha jî berê xwe bidime cem rojnamevan Welat Bekir ji bajarê Elmanya bi awayekî rasterast bi min rê de kom bêhtir li ser bûyera ku li bajarê Kobanê çêbûyî rawestin. Mamoste Welat dembaş beriya hemû tiştekî. Ev komkirina malbatên leşkerê roj li ser goristana bajarê Kobanê û Hemû fişarê Lûetkê bi neçarî divê hûn daxwazê ji zarokê xwe bikin, dev ji leşkerên roj berdin. Te weke rojnamevan çawa dibînî û bêhtir eger bûyer zanyarî cem te hebin tu ronahiyê bikê ser de kerem ke. Belê, ya yekem êvar baş ji bo ark, karmendên ark û temaşevanên wê. Gelek spas. Dengê min min vedigerê ez nizanim ez. Eger hevkarê min kêşê çareser bikin, kerem ke niha mamosta, niha kerem ke. Belê. Belê ev bû demeke car bi car vexwendinekê ji ew ê re dişînin ji malbatên kesên ku zarokên wan di nav leşkerê roj de bin civînan ji wan re çêdikin û bi rastî bi taybet jî ew cihê xwe tê xwe didê naskirin bi navê em li eskerî li Kobanî. Berî çend rojan vê ca civatek xweşik çêkiribû, hêjmarek ji neşteciyên Kobanê wesandibûn tev dayik û bavik yanî tenê bavik nameşê divê dayik jî bavik jî hebe. Di civînê de yek bi rastî keçikek rûniştî bû kesekî kesekî ew nas nedikir ya yê dinê jî bi navê wî jêr dibê bavê Kurdo ew jî ji gundên ji rojavayê Kobanê ye. Ji wan re dibêjin zarokê we nava leşkerê roj de ne û li wê derê çi dikin û divê vegerin û têkevin nava qesedê û em ê pera bidin we û nizam çi û nizam çi û divê vegerin ev leş hêzeke wek xayîn tê hesibandin li ser me. Heger hûn ê hewl bidin wan ji wir kaş kin û ê ku kaş neke jî yanî li dawî wek ewekê dibêjin ino ya zarokê we werin ya hûn herin cem zarokê xwe yanî bi vî rê bi vî awayî yanî dibêjin. Belê. Tiştekî fermî tune bû yanî pel dabûna wan û hûn ê filan rojê derkevin na tiştekî wisa bi vî rengî tune bû lê hema gotibû gotibû ku zarokê we neyên hûn ê yê ku nexwe nikaribî zarokê xwe bînin bira ew here cem zarokê xwe. Bi bi vî awayî bû ew yanî ew ne cara yekem e jî yanî bi dehên caran bi xortin telefon min dikin bavê wa diya wan çûne cem em li eskerî bi vî rengî bi ev ev tişt dane wan e. Ya duyem ku dema dibêjin no ku xortên leşker leşgerên roj da vegerin. Yanî bi dehan ez xorta jî nas dikim dev ji leşgerên roj berdan ji bo sedemên taybet yanî bi rastî însan heye vegeriya ku Sûriyê însan heye mesen derkete Ewropa. Ew însanê ku derketî Sûriyê bi rastî heta niha ev bû sê çar salê wan e ez zanim li kar digerin hewl didin di dezgehekê de dezgeheke sîvîl de ya derekê de bixebitin. Bi rastî jî wek vîtokê li ser navê wan heye ji ber ku berê di leşgerê di Karê leşkerê roj bûn ti kar ji destê wan nakeve. Yanî heta di problema Baş e mamoste Welat vê dirê bes pirsek di vir de heye mamoste Welat yanî bi çi mafekî dibêjê eger ew ê ku zarokê xwe nikaribe ji nava refên leşkerê roj derxê bila ew ji rojavaya Kurdistanê derkeve yanî em bêjin gefa nefîkirinê tê şirovekirin? Helbet wilo wisa ye bi vî rengî yanî ez bi xwe di ew dikeve asta çi ava asta tehdîdekê ji bo xelk bando hewl bide ku zarokê xwe ji nava wan derxê yanî na nagê asta ku vê kiryarê karibin pêk bînin ji ber ku bi hezara dizanîn nêzîkî 7000 hêzên leşkerê roj hene ew malbatên wan piraniyên wan li Rojavayê Kurdistanê ne vêca nikarin wê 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 kiryarê pêk bînin lê ez bi xwe dibînim wek bêhtir wê wek tehdîdekê ji wan re bê û jê bêhtir nikarin ew bikin lê hema Di pêşerojê de em nizanin çi wê jê derkeve. Yanî gelo wê ev tişta were pêkanîne mesen yan na. Divê helbet hewl bidin malbatekê dua bi vê hecetê derxin dervayî Rojavayê Kurdistanê ta ku xelkê dînê bitirsin û zarokê xwe ji nava leşkerê roj kaş kin. Yanî û ez bawer nakim yanî ev tehdîdê bi vî rengî bandora xwe li ser malbatên leşkerê roj bike nake yanî bi taybet jî li Kobanê yanî. Baş e mamoste, pêşveçûnên piştî ku civîn çêkirin û ew daxwaz we kirin, tiştekî dî di nava wê civîna we de bi xwendina we ku li ser goristanê kom kirin çênebû? Na na tenê ev bû wek namakê xwestin radestî malbatê pêşmerga bikin û hew jê bêtir tiştekî dinê tune bû û wek min diyar kir jî ne bi rengekî no gotibû wine here cem zarokê xwe yanî. Yani negotibûne ji rojava derkevin û bi şêweyekî wisa em bêjin bi çêkî bi diplomasî deng kiribûn. Baş. Gelek spas. Bes lê hema xuya bû dema me ser çava kekê. Gelek spas ji bo rojnamevan Welat Bekir ji welatê Almanya ku tu min re bûyî. Gelek spas.